partiya gel ya Komarê CHP li Enqerê danasîna hemû namzedên xwe kir. Li 81 şarên Tirkiyê bi hezaran kes li salona werzîşê ya Enqerê kom bûn. Piştî xwendina Firuştê serokê giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu derket ser dîkê û aqaftineka dirêj kir. Kılıçdaroğlu di aqaftina xwe da ser îtîfakan seknî û spasiyên xwe ji bo seroka giştî yê Partiya Baş Meral Akşener û serokê giştî yê Partiya Saadetê Temel Karamollaoğlu kir. Lê di aqaftina xwe da hiç behsa HDP nekir. Bu süreçte Di vê pêvajoyê de me li gel Partiya Baş li her derê Tirkiyê hevkarî çêkir. Ji ber vê jî ji Meral Akşener re û ji hemû birayên min yên Partiya Baş re spasî û rêzgirtinên xwe dişînim. Çepik ji hemû kesî re hemû birayên min yên Partiya Saadetê re silav û rêzgirtinên xwe dişînim. Kemal Kılıçdaroğlu bi ser girtîbê jî îşaretî pirsgirêka Kurd kir. Lê ew jî bi awayekî sergirtî anî ziman û got bila herkes bizanibe ku li Tirkiye pirsgirêka ku çareser nebe tune ye. Vî alî da jî got navnîşana çareseriyê jî CHP ye. Türkiye'nin çözüm... Li Tirkiye pirsgirêkek ku çareser nebe tune ye. Hekekî dixwaze pirsgirêkek çareser bibe an jî ku lêgerana çareserkirina pirsgirêkê de ye bila serî li CHP bidin. Kîjan pirsgirêk û çawa tê çareserkirin em ê ji wan re yek bi yek vebêjin. Onlara anlatacağız. Li gorî tîpên alfabeyê hemû namzedên şaredariyê yê CHP rêz bi rêz derketin ser sahnê. Serokê CHP Kılıçdaroğlu destê namzedên şaredariyan yek bi yek girt û ew pîroz kirin. CHP li hemû bajar û navçeyên Tirkiye û Herêma Kurdan namzet diyar kir. Namzedên bajarên Diyarbekirê jî li vê derê hemû amade bûn. Piştî ku Kılıçdaroğlu ew pêrgîn kirin, namzedê bajarê mezin yê Diyarbekirê Weysî Akhan ji bo mayka dengê Amerîka ev peyvana bilêv kir. Li vê derê em peyama buharê didin. Pêwîstiya Diyarbekirê û xelkê Diyarbekirê bi xizmetê heye. Lê herî zêdetir jî bi aştî, biratî û wekheviyê heye. Hekel Diyarbekirê xoşewîstî, dostanî, aştî û biratî serkeve, her tiştê çareser be. Serokên CHP Kemal Kılıçdaroğlu hemû namzetên CHP bangî Enqerê kir. Di vê salonê da kom bûn. Ana jî hûn piş min dibînin yek yek bangî ser sahnê dike û ewan pîroz dike. Ji vî şundatir hemû namzet û belavê Tirkiye bibin û karê hilbijardinê dest pê bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.